Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udwane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Di tefsîra sûrê Tebbet de ê Leheb de înşallah îro em ê dest bi tefsîra ayeta yekemîn bikin. Estaidu billah. Tebbet yeda ebî lehebî we tebb. Her du destên Ebû Leheb hişk û şeht bibin û şeht jî bûn. Gelê temaşevanên hêja di vî sûrê han de ev peyvika Ebî Leheb yan jî Ebû Leheb ev navê apê pêxemberê me aleyhî selatu weselam e. Navê birayê bavê wî ye. Di Qur'ana pîroz de Rabbê alemê behsa gelek qewma kiriye. gelek zalima kiriye. Lê belê di temamê Quranê de zalimê ku bi tenê bi nav hatiye zikirkirin Ebû Leheb e. Ferz kim dema Rebbê Alemê behsa Mûsa aleyhîsselam dike dibêje Fîrewn jî Ve iz necceynâkum min âli Fîr'ewne yesûmûnekum sû'el azâb. Her wekî vê ayeta han, Rebbê Alemê di vir de behsa navê Fîr'ewn dike, lê belê Fîr'ewn ne navê şexsekî ye, navê meqamekî ye. Weke tu bêjî qiralê welatekî, serokê welatekî, ji te re bêjim Bi vî vê manê tê îstîmalkirin. Fîrewn ne navê şexsekî ye. Îdî di vê ayeta han de Rebbê Alemê navê Ebû Leheb ku ew jî apê pêxemberê me aleyhîsselatu weselam e, gelo ji bo çi Rebbê Alemê xisûsen navê wî zikr kir? Ev tiştekî meseleke balkêş e. Her wekî me got, digel ku apê pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam e. Ev Ebû Leheb malûm e li Ere li Mekkehê însanekî wisa xuyayî bû. Her wekî di sohbeta me ya derbasbûyî de ku me behs kir ji mele û ji mutrefa bû. Êdî zarokê wî hebûn, malê wî hebûn. Navê wî esil Abdul Uzza ye. Malûm e Uzza navek ji navê senemê wa ye. Abdul Uzza evdê Uzza. Her wek em dibêjine Abdullah, ew jî dibêjine Abdul Uzza yani navê senemê wan e. Ji ber ku wisa serûçavê wisa em bêjin sor bû, weke em bêjin weke agir wisa em bêjin sor bû, ji bo vê yekê jê re hate gotin Ebû Leheb, bavê Leheb. Yanî ji ber ku ser çavê wî neke wisa sor bû. Îdî evî însanê hanekê Ji ber ku di wî zemanî de însanê ku ji wan însanê ku neyartiya pêxemberê me aleyhîselatu wesselam dikir yekî yanî em bêjin ji giregirê wan belkî pêştirê teveka ew bû Rebbê alemê behsa wî kir. Ya di duwa jî Ummu Cemîl ev jî pîreka wî nakê ye Erwa bintî Harb Ev nakê jî pîrek wisa fesad bû, gellaj bû û alîkariya zilamê xwe Ebû Leheb dikir, bi vî şekilî yan neyartiya pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dikir. Wisa em bêjin ev ewkeke wê hebû stûyê wê nakê de, zêreke wê nakê, dibê zehf biha bû, bi qîmet bû jî, ew nakê firot perê wê ji bo neyartiya pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam em bêjin weke weqf kir. Yani weke bêjin ev vî perê hanekê ji di neyartiya Muhammed aleyhîsselatu wesselam de em bêjin xerc bikin. Êdî evan her du însana di neyartiya pêxember de, di dijminantiya wî de serokê wan bûn. Êdî wek her wekî me got çima Rebbê alemê navê Ebû Leheb zikir kir. Karê bi got wala ewaye got zulm pêxemberê me kirin. Mesela Ebû Cehîl heye, Rebbê alemê behsa navê Ebû Cehîl nekir. Tenê digel ku ev nekê meşhûrtir e di nava însana de navê Ebû Cehîl. Lê belê Rebbê alemê yani behsa wî dike lê ne bi nav behsa wî dike. Tamam. Ne bi nav behsa wî neke dike. Rebbê alemê di Qur'aneke gelek ayete de yani wî îma dike ku ev nake Ebû Cehîl e. Lê belê bi nav Rebbê alemê bi tenê di Qur'anê de navê Ebû Leheb zikir kiriye ku ew jî apê pêxemberê me aleyhissalatu vesselam. Çima? Gelê temaşevanên hêja di wî zemanî de tê malûm pêxemberê me aleyhissalatu vesselam bavê wî wefat kiribû îca malûm e ap di dewsa bav de ye. Yani di wî zemanê de zemanê pêxemberê me aleyhissalatu vesselam de wiha bû. Ha vêga bi xwe jî yani li welatê me li Kurdistanê nava Kurda de jî wiha ye. Yani ap di dewsa bavê mirova de ye. Yani însan hurmeta însana ji apê mirova re. Eger ku bav wefat bike yani ap dewsa wî dikire. Her tiştê bavê wî bav got em bêjin pêk bîne ap pêk tîne. Heta li ba me meşhûr e. Tu dît dibêjin falan kesê ha Piştî ku birayê wî rehmet kir, ew qal ser biraziyê xwe û xwarziyê xwe em bêjin sekinî, eger tiştek kirîbûna pêşî ji wan re dikirî ji biraziyê xwe re, pey de zarokê xwe re dikirî. Em bêjin ferz kim ew ê ew ê çûbana malê fêkî kirîbana fêkî, ew ê ew ê ew ê em bêjin poşetek destê wî de, ew ê kîsikek destê wî nakê de Ew ê kîsikê fêkî ew ê ser rê de birbana mala birayê xwe pey re diçû mala em bêjin mala xwe. Yani ew qas yani ap li ser ser zarokê birayê xwe dikeliyan. Êdî evî zalimê han em bêjin tam em bêjin ewkê wî de di dijê wî nakê de neyartiya birazê xwe kir. Yanî di wî zemanî de kemê jî muşika ev adet û rêz di nava wan muşikê bêbawer ne mimin bûn. Ew wan bi xwe jî biraziyê xwe wisa dihebandin. Ser wa wisa wisa diêşiyan. Lê belê vî zalimê han wiha nekir. Yanî weke bêje ev însan ji însaniyetê jî derketibû. Xwe ne mimin bû. Yanî însanê ku însan bûya wiha nedikir. Îca ji bo vê re bo vê yekê Rebbi Alem got Tebbet yeda ebî lehabîn we teb wisa em bêjin lanet lê xwend Rebbi Alemê. Ji ber ku însanekî ewqas em bêjin neqenc bû. Ya di dua evê însanê han beriya pêxembertiya pêxemberê me aleyhisselam di qîzê pêxemberê me Got Ruqiye û Ummu Gulsum ji her du kurê xwe re ji Utbe û Uteybe re xwest. Em bêjin wisa wanekê nîşan kiribû. Piştî ku pêxemberê me aleyhissalatu vesselam pêxembertiya xwe eşkere kir, evî însanî gazî her du kurê xwe kir, got eger hûn em bêjin nîşana qîzê Muhammed hûn navêjin hûn wanekê neberdin û eleqa xwe hûn pê jê nebirin ez heqê xwe li we helal nakim. Rabûn evan her du însana ji te re bêjim yanî qîzê pêxemberê me aleyhisselam berdan û xeberine nexweş pêxemberê me aleyhisselam re gotin pêxemberê me zehf ber vê meselê ket û nifir li wa kir. Got ya Rebbî, ya Rebbî tu vî însanê hay got wiha em bêjin ew got eziyet li min kiriye û xeber min bigotine ya Rebbî ji te re bêjim. Got ya Rebbî tu wan seyê xwe dûrî huzura û kûçikê xwe yî birçî wînakê perçe perçe bike ya Rebbî. Îdî Ebû Leheb zanîbû ku pêxemberê me aleyhisselam nifira bike nifira wî têne cî. Îdî jî piştî wê nifira ku pêxemberê me aleyhisselam li kurê wî kir, Ebû Leheb zaf tirsiya. Ti carî kurê xwe bi tenê neşande cîkî. Rokî kurê wî. Dibê bi seferekê diçin rexê Şamê li cîkî li qonaxkî sekinin bi şev e. Dibê şêrek ji wî çiyayê tê û nava wa însana digere. Yek çavê wî vekiriye dimeyîzîne ev şêre wê çi bike. Ditirse ku rabe ser xwe jî dimeyîzîne ku ev şêre han însana bêhn dike weke bêjin li yekê digere. Tam tê dehma kurê Ebû Leheb bêhna wî dike û di rajiyê de wî perçe perçe dike. Cehmet çi. Û ew nifira pêxemberê me aleyhissalatu vesselam vî şeklî pêk hat. Ji bo vê mesela ha gosa pêxemberê wî êşandin vê mesela qîza wî de Rabbê alemê lanet li wan kir. Got tebbet yeda ebî lehebin û teb. Ya din jî ev neke cînarê pêxemberê me aleyhissalatu vesselam bûn. Tên malum heqê aqrobatiyê heye û heqê cîrantiyê jî heye. Tedî îro li welatê me xisûsen heqê cîrantiyê di navbêna me de zehf e. Em li welat dema em biçûk bûn cîranekî me hebû Xweda ji we razî be. Mala mala me bi hev ve bû. Mala me xaniyê me kelpîç bû. Êdî tê welatê me mal bi hev ve nûse xanî. Êdî me navbera mala xwe û wan de cînarê me de me qulkek vekiribû dûrê huzra qulikek. Ew qulka ku me vekiribû weke telefonê. Îca me wilo destê xwe lê dixist. Û me gazî cînarê xwe dikir. Li malê xoya me xilas bûna. Şekrê me, rûnê me, çî me xilas bûna me ji wa dixwest, ê wan xilas bûna ji me dixwest. Û xwarineke xweş me çêkir me ji wa re şand, wa ji me re şand. Em weke û em ne eqrebayê hev bûn jî. Em ne eqrebayê hev bûn jî. Ez ne şaş im ew ew Farqînî bûn em Batmanî bûn. Lê belê ew qas mihebeta me ji hev re hebû. Em bêjin heqê cînartiyê. Îca ev Ebû Leheb ji xwe apê pêxemberê ew heqek bû, êdî cînarê wî bû jî. Lê belê cînarekî wiha neqenc, evî pîreka jin jinapa wî, jinama wî nekê Ummû Cemîla pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dibê wisa neqla bo xwarin çê dikirin, diçû xwelî dixiste nava xwarina wan nekir. Û riyê ku pêxemberê me aleyhisselam tê ve diçû, malum e tedî weke weke zemanê berê tê çarox hebûn, weke çaroxa di piyê we de bûn, şekal mekal tune bûn, pêlav tune bûn. Dibê diçû ji çiyê strît anîn, ew strît xiste ser riya ku pêxemberê me tê de bimeşe, ji bo xatirê ku strît piyê wî de herin, lingê wî de herin. Çi Rebbê alemê ji bo vê dijminantiya wî neheqê aqrobatiyê, neheqê cînartiyê neanîne cî. Got tebbet yeda ebî lehebîn we tebb. Ya dijî malum e muşrikê Mekkê ehd û peymanek danîn û ji îro pêştir. Însanê ku baweriyê bi Muhammed aleyhîsselam bînê Em danûstandina bi wan re em qedexe dikin, yasax dikin. Ne tiştekî difiroşine wan, ne tiştekî ji wan re ji wan dikirin. Îdî ev Ebû Leheb yek ji wan însan e ku herî dijminantî kir di vê hengamê de. Yek ji ew bû. Dibê ji te re bêjim dema ku têcir ji derve dihatin nizanîbûn mesela mesele çi ye. Evî Ebû Lehebî çû ba wan kê digo dema ku van însana ji te re bêjim yan tiştek xwestin diqat perê wan kê bêjin bi fiyetê wê bilind bikin. Ez ê perê wê ez ê bime we. Hema ew tiştekî nefiroştina wan kê. Yanî însanekî birçî belo Pirçî gosa nalnalê zarokê wan eş tejandin. Lê belê digel vê jî evê însanê hay zalim tê malum însanekî birçî belo neyarê însan bijî do însan dirabe em bêjin ew dike. Heta li welatê me wisa derû meseleke dibê du heb însan hebûn neyartiyê neyarê hebûn dibê rojek yek ji wan kê çixara wî nekê heye agirê wî tune ye. Ji neyarê wî jî wî ya lê rûniştiye Êdî çê jê agir dixwazê. Îca neyarê wî zane ku çixare çi kurmê wê çawa ye. Yanî em bêjin derdê wî fêm dike, digel neyarê wî agirê xwe diye. Êdî ev zalimê han, ewan zaroka, ewan pîrekê ku birçî, ku Û tiştekî wa tune bû çiqas zeman e û di nava wa de aqrebayê wî, birazê wî heye. Yetîm e, yetîmê yetîmê wa ye, bêj heqê wî çêtir ser wa de heye. Evî zalimê hanekê nehişt ku kesek tiştekî bifiroşe wanekê, ji bo vê ke Rebê Alem got tebbet yeda bî, lanet lê were, destê wî hişk bibin, şel bibin weke bêje. Û evî însanê hanekê Dema ku kurê pêxemberê me aleyhisselam wefat kir malum e qîzê wî tenê hebûn. Got wela got îca ev neke ebter e weke em bêjin êdî nesla wî dewam nake, dom nake. Weke em em jê xilas bûn. Nesla wî em bêjin ziwa bû. Pêxemberê me aleyhisselam zehf ber vê gotinê ket. Ji ber vê yekê ew însana got pêxemberê Xweda êşand Rebbê alemê got lanet lê were. Dîsa Evî însanê han dema ku pêxemberê me aleyhisselam însana gazî bal îslamê ve dikir weke siya wî pêxemberê me dişopand taqîb dikir. Çûbana bakî digot lê nehsênin ev biraziyê min e derewa dike û haşa bêjim sahir e û vî şiklî nedihişt ku kesek guhdariya ji te re bêjim pêxemberê me aleyhisselam bike. Îdî heta li gor rîwayeta tê gotin ev însanê han van pîrekê xerab ku îşê xerab dikirin ji te re bêjim însanek ku em bêjin hinekî ji pêxemberê me wisa tesîra wê pêxemberê me li ser wan çêbûbe ji te re bêjim bandora wî li ser wan çêbûbe diçande ba wanekê Ji bo xatirê ku delaliya xweşkatiya xwe wan ji rê derxin bi vî şeklî yanî li pêxemberê me nehsîn tên. Malûm e ev zarokê tornê Ebû Leheb nevî û nekê li welatê me jî xusûsen sala 1990 wan de di wê di wê hengamê de û 28 Subatê de wa jî bi vî şeklî ji xwe re rêk neqandibûn. Ev jî tê fêmê ku ehlaq û felsefa muşrikê her her demî vî şiklî ye. Evan jî wan fahîşê xwe dişandin ji bo xatirê ku xortê musliman ji rê derbixin. Îdî Rebbê alemê bi vî şiklî evî însanê ku wisa neyartiya dînê xwe da kir ku Pêxemberê me aleyhisselam dema ku Dawa xwe îlan kir, got ez pêxemberê Xwedê me, ji te re bêjim Ebû Leheb rabû kevir avête pêxemberê me, got te bel neke. Wek em bêjin yanî destê te şal bibe, wek em bêjin xezeb li te be ey Muhammed, te ji bo vê te te gazî me kir. Îca Rebbê alemê di bedêla pêxemberê me aleyhisselam de bersiva wî da got destê wî şeht bibe, destê wî hişk û şal şel bibe û bû jî. Vî şeklî bersiva wî da Rebbê alemê bi vê ayeta hanekê. Dî malûm e tebet zellet, zellet, xesîret, hebbet va mana tê yanî mana wê çi ye? Yanî mana ku helak bibe. Helak bibe. Bikeve xusranê de, bikeve ziyanê de. Xezeba Xwedê lê bike bêje. Qehr û perîşan bibe. Tê vê manê. Yanî tebet destê wî em bêjin şel bibe, xezeba Xwedê lê be û bû jî. We tebet bû jî. Di vir de yanî tiştekî balkêş heye. Çi ye ew jî? Rebê alemê nifira lê dike ew hate cî jî. Belê em dizanin piştî vê sûrê han Ebû Leheb li dinyayê ma. Ê ji bo çi Rebbê Alemîn got destê wî şel bibe, şeht bibe, em bêjin hişk bibe û tiştek ji destê wî jî nehat. Û Rebbê Alemîn gote bû jî we tebbe fi'la madî, sîga madî bû jî xilas bû çû. Ê tiştek jî nehate serê wî nakê. Ha meqsed jê ne dest e. Yanî di vir de Rebbê Alemê Wekî bêje ew ê bela û musîbetin li dinyayê werine serê wî nake û li axretê jî. Bû jî yani weke bêje yani yani bû weke yani min got çû. Yani ew ê bibe yani. Dema ku Rabbê alemê ferz kin bêjin tu jekî re bêje can can kam bêje tu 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 bîne ez çi bîme serê te. Ya tu mirî çûyî weke bêje tu mirî çûyî yani. Yani çi ye mexseda wî Tiştê ku ez ê bîme serê te kesek nikare bibe mani'ê min. Îca êgo vê dibêje Rabbê alem. Eger însanek însanekî re bêje dibe ku nebe. Lê belê dema ku Rabbê alemê bêje mimkun e ku nebe. Şaban bi weteb yani bû bû çû. Çû bû çû yanî. Yani kesek nikare be manim mani'ê min go ez vê bela musîbetê bînime ser del dünya jî aqdiş. Piştî vê ayetê Ebû Leheb heyata wî guherî. Bela musîbet bi serê de weke baranê hatin. Nexweşî bi serê de weke baranê hatin. Tirs lê peyda bû ji xwe di herba Bedrê de Yani ew qas tirsiya piştî vê nefra pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dibê neçû neçû herbê ev Ebû Leheb rabû şûna xwe de bedela xwe de muşrikekê dî şand. As bîn Hîşam wî şande şûna xwe ji bo xatir ku bedela wî de herbê bike. Û malum e ji bo xatir ku newe kuştin lê berê dîsa jî nefiltî. Musîbetek bi serî û nekê de hat wisa em bêjin ji êş û elema wê nexweşiyê qarqar û warwara wî nekê bû dibe di bin dîwarekê de wisa me heta dibêjin hinek dîwar hineka dîwar bi ser de avête xwarê bêhn û pixara wî nekê dengê wî nekê însan êdî jê nefret kirin di wî şeklê di wir de cehîmê çû. Û Rebbê Alemê li axretê jî ew bela û musîbeteke mezin bîne serê wî nakê. Ji ber ku ev însanê hanekê ew musîbet anî serê pêxemberê me aleyhissalatu vesselam. Ya di duwan jî ji ber ku însan çi emel dike bi destê xwe dike. Ew yani weke bêj ew emelê ku kiriye yani yani em bê ew ê em bêjin nifra li wî dike yani li emelê go ji bo xwe ew emelê go evî însanê hanekê kiriye ji ber wê yekê yani Rebbê aleme di vir de gote yani tebbet yeda ebî lehebîn weteb yani ev temamê emelê neqenc ji destê wî nakê em bêjin hasil dibin. Gel temaşevanên hêja, guhdarên ezîz em dîsa hatina dawiya bernameya xwe heta bernameyeke din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de emanetê Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.